Ku ji me gê porey yekî nav de nêzîkî 75 weraqa di bûkê net nav de gel gulet rozet moron yên firêşê de can di bûkê net de û di tiştekê can çikêş. Bi xêrhatina we dikim bo gulxana me. Yani hemî got talabiya ser gula hey rastî bes bo xos rojê Valentine ev bo ev sala jî yanî me kemiya ku baş ya înay bo gula û daxwaziya pitir ya ser gula sor hey. İnşallah me tiştê cewaz et hazir kirîn bo ev sala. Eger te me behsî wê talabiya VIP kir bo ku kiçekê bo kurekê Hewlêrê daxwaz kiriye. Bawer bike ew VVIP bû ya mezin e gelek ew destke jî xas e ku ew jî hemî bariya xwe da me ku li gulxana me çêket. Me jî bû deskeke VIP çêkirî ku pêk tê tiş teqrîben 300 400 roza rozet moronî û her wisa dê pore jî bikeyne nav de tiştekî cêwaz çêkeyn. Bawer kem yanî ew gule tosa yanî borobtirê ji derve çêdibin me jî dîzayneke xasî bû çêkirî ku dê tiştekî roqî bû çêkeyn înşallah û dê firekeyne Hewlêrê. Belê e. Kuşmekê porey yekî riyat nav de nêzîkî 75 weraqa di bûkê net nav de gel gulet rozet moron yên firêşê de can di bûkê net de û dê tiştekî can çikêş. Çardey du çend talebî heta no kebû te hatîne û dê heta kengî berdewam bît ev rû. Barke talebî bo me hatin ev e teqrîben berî du roj e yanî heta nûke jî her talebiyê tên em werdigirîn yanî hindî bişên. Çend talebî hene eger te bikuşt? Talebiyê me teqrîben nêzîkî 30-40 talebî nûke hazir in ku em dê çêkein ev şeve dê pêşû dikin. Bes wekî jî her talebiyê me yê tên borobtir li vêrê yanî ku borobtir em niyaz ewlîka werdigirîn piştî hingê dî jî xizmeta hemiya de. Heta kengî dimîne vir ev rû Bawer bike em hema her sal di Valentine de roja berê hingê heta sibê de em şû dikin û her wisa roja Valentine bi xwe jî heta sê çarê gulxana me vekiriye.